Di çarçoveya piştgiriya pêngava ji azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan re azadî û dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye, Tevgera Hîlala Zêrîn konsertek muzîkê û pêşengeha wêneyan li dar xist. Çalakî li Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê ya Qamişlo bi beşdariya endamên saziyên civaka sivîl, zarokên dibistanan, Hîlala Zêrîn û malbatên wan hat lidarxistin. Di çalakiyê de tabloyên cor be cor ên zarokan hatin pêşandan. Hîlala Zêrîn bawername li zarokên beşdar belav kirin û ew xelat kirin. Di dawiya çalakiyê de zarokan stranên şoreşgerî û folklorî pêşkêş kirin. Me konserek dar xist. Me xwest bi riya vê konserê em kêfxweşiyekê têxin dilê zaroka. Her wiha peyama ew peyama me jê ew bû jî ku em azadiya Rêber Apo dixwazin. Ji xwe konsera me jî ji heşt stranan pêk tê. Folklor û her wiha wekî din jî hebûn. Ji xwe konsera me bi tevahî jî mamoste Can bi rê ve bir. Di bin dirûşmeya Dem dema azadiya serokatî ye me ev konsera xwe li dar xist. Bi rastî konsera me bi awayekî coş, bi awayekî erênî ev konser derbas bû. Di vê konserê de me xwest meselen ev keda bi meha, ev keda ku em didin zaroka, ev keda ku em di ber wan de didin li ser amûrê wan, li ser her tiştê ku em didin, di vê konserê de keda xwe derxin. Him ji bo ev tişt bibe bi awayekî erênî ji bo zarokan.